Demokratik Adıceler bitiminde. Abi çok iyi bu ya. Boş ver sen de satıyor. Bence bunu şey güzel de çalıyoruz. Bu iyi iyi. Yani bu iyi. Vallahi Herhalde sen karıştırmaz daha iyi İslam bir şey he. Aval laminat barname deni fermo devam kin. Fermo. Canlı yayını tamam zindi. Berim adi baviter işkim afkım Qemişnalım seram gafkım Xode ruki keç keç jidim ben Zeveci penon afkım Aman elo yaman elo Pore perildi diye belam Xode muradim tabi kiram Şekra tela tela Aman elo yaman elo Pore perildi diye belam خدا بالمراد انت بكرم شكرا تلا تلا Narme vaşa narme vaşa Tçubuy portakala desni xaşa Xaver gidini İsmet paşa Meşkalinde xınpazda kurşun Aman elo yaman elo Pore piril tebiye belam خودت مرادم تبکرام نشکرا تلا تلا Melo yaman melo Pore piril tebiye belam خودت مرادم تبکرام نشکرا تلا تلا İdhelati çobelende şavkado becnarende Ruki xode keç keç jipinende zeveci adonofküm Aman. Yaman elo yaman elo Porê pirî tebiyê beno Xwedê bi muradê te bikira min çêkira tela tela. Aman elo yaman elo Porê pirî tebiyê beno Xwedê bi muradên te bikira min çêkira tela tela. Êvar baş temaşevanan hêja bi rastî ez ne hunermend im wek me tiştek ceriband tiştek hebe jî wek me ev kin li bi va hevalna re li 3 Hezîranê li saet û 19 yani saet li hefta wek bernameke me heye. Ez dixwazim anonska di bikim li sihî me yani 30 Mayıs'ta li Oslo şaveke Kurdê Anatolê Navîn heye. Wê şevê pir hunermenda me hêja têne digene hev. Ez dixwazim ku hemû Kurdê me li Osloyê, li dorê dora aliyê Osloyê an jî li Îsveç teve vê şevê bin. Şev jî li navê wê Gurur û Samfûnshûs. Ez bawer bikim ê nêzike Ramsös e. Ramlös navekî qeywenga bû. Ez careke du dubare dikim. Li sihî me li Oslo şeva Kurdên Anatolê Navîn heye. Wê şevê pir hunermendên me hêja hene. Em pir dixwazin kî giştik werin wê şevê û alîkariya Kurd kultura û çanda Kurdên Anatolê Navîn bikin. Bimînin di xêre de carek di dubare dikim ku Mistefa Zûhat yek gîtar e yek sazbend e ew Yildiz jî hevjina Mistefê li sîsî me ew jî were bernama me ema em ê bi wan re jî bernameke gelek xweş çêkinî li benda me bin bimînin di xêre bi xatirê we. Dosta çike em jî dişe tişta bînî. Kerem kin. Erê. Temaşevanê hêja û dizanin me bernameke spontan çêkir ji bo ku evala wira li stûdyo Tirkiyê em ê prova xe û wana xwestin ku bankê bikin him ji bo şeva me Norveç şeva pekan ava dike pek tîne him jî ji bo bername we li sey Hezîranê ku çêkin niha ew şeva me li Norveçê li sî me li Oslo ew pir dengbêjê me ya jî stranbêjê me hê jî tevî tane Ergînê Xelikan, Doğan Bîçen, Hozan Fîgen, Hozan Piço û Koma Omera, Xale Qadir îhtimal ke mezin tevî we. Em bi hev re demeke xweş li wir derbas kirî. Em dixwazin ki me hemû însana me li Oslo dijinê, derdora Oslo dijinê, li Stockholmê nêzîkî Norveç ew jî tevî in. Ji me re av tişkî pir balkêş be pir xweş be. Em li rev di bibînî. Wala spas ji dengê me xweş hûn dixwazin kerem ke dijî bîn ewkê me yani temaşevanê me pir zêde bûn yani me spontan çêkir zêde bûn hûn dixwazin çikî yek dijî bîn isterse kerem ke vengeke fermo bîn. Pirêz wextî wek ez cara yekemîn e ku ez ji yani kulametê me ez ne deng bêjim wek dengê min jî nexweş e kî ji malbete û ji daralî kibar bû tu devam ke çi pir kibar bû ew ji bo wê jî nge ew dîsa kulamek aliyê me em bênî Pirêz Mistefa erê û Zuhat heval dîsa çi lêxin ka çi qas ter. Tamam. Ya yoğun lê dixin. Kifat vêne Dîsa dîsa lê lê qismet dîsa lê lê. Dîsa dîsa lê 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 qismet dîsa lê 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 birinda me lê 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 mere dîsa lê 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 merge dîsa lê. Yar kısmete lê lê birda were lê lê. Beşna bilen lê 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 dilem ketî lê. Hewşe hewşe lê lê kısmet hewşe lê lê. Hewşe hewşe lê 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 qismet hewşe lê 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 Wordek firyan lê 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 şeş bi şeşe lê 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 şeş bi şeşe lê. Ranê lê lê nekir lê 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 lê. Şekir tere lê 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 navê te xweş e lê. Tu wordeka lê lê çemê kure lê lê. Tu wordeka lê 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 çemê kurî lê lê lê. Ez çi bikim lê lê ji min dûrî lê lê ji min dûrî lê. Mekke pisra lê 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 tu dergîstî lê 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 biqewtîne lê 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 bêtine yarî lê. Merge pisra lê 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 tu dergîstî lê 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 biqewtîne lê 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 bêtine yarî lê. Dest xweş bin, dest xweş bin. Avala belkî we dîwe ji Rojavayê jî ji me re silav hatin. Rebû 95 ji Rojava ji me re silav ji Efrînê re. Yani spontane ji bo ama demek ki insan me xwest li me temaşa dikine. Em ji bo ya pir spas dikinî hûn ji tevlave vê bernameyê bûn. Înik me xatire xene xweste tişkî hûn ji dayê bê nayê Kak Mustafa tişkî dixwazî bê yoxte. Silava xec û hevalna re bişîne. Silava dişîn me yek temaşa me izlemiştikin. Hangi spontane bu tu me plan falan nakir sadece vatni herde deruşa Me prova kir, Prova kir. Deng çin here, em ê çawa bikin pêşa roje de wek lema got li sîsîmê bernameka me heye. Zûhat jî ji Kurdên me Entebê gundê wî jî nêzikê gundê kalê me ye, wek kalê me jî rûhatiye. Zûhat jî gelek cara festîvalê jî alîkariya me kir ji me re tembûr lê xist wek Festîvala Kurdan Anatolê Navîn. Dest xweş be ku tu heta vir rûhatî em ê hîn gelek prova bikin. Rastî hîro di mîksera me de an jî pîlekî yanî tu bên beteriyekî kêm bû ji bo wê dengê tembûr baş nehat saz baş nehat. Me got wek em biceribîn îro ji bername me dir re me tiştekî baş derkeve. Vehtî val tiştekî tê bê heye. Erê ez dixwazim îstete vê anonsê xe him ji bo bernameyê ve him ji bo ost û cade dubare bike ki me negirtî. Erê. Fermo kek Derviş. Mo erê. Temaşevana nêja ca gidin ez dubare dikim li Osloyê li Sihîmê bernameyeke Kurdên Anatolê Navîn heye şava Kurdên Anatolê Navîn e. Pir hunermende me ji welata Ewropayê tevî dibin. Em pir dixwazin kî me festîvala bi coş derbas be, me xweş derbas be. Em tengî ji piştbaziyê gelê me yê Osloyê bikinî, ew jî wek min ne bi tene ne. Piraniyê me em li Danîmark in, li Îsveç in, li Almanyayê ne. Oslo kêmasiyê me teng heye. Em dixwazin li wê derê jî saziyên me û gelê me û ziman tengî ji pêş dihere. Dîsa jî spas dikim kî we guh da ser. Gelek kêfxweş im kî ew hevalê me jî amade ne li wê derê tiştekî xweş çêkin, bimînin bi xêre de. Erê em jî ji we re pir spas dikin ku teve vê spontane vê bernameyê me bûn. Erê em wetinî me hûn reheskirina teve vê bernameyê spas. Em jî ji gelê xwe pir spas dikin ku ew li me temaşa kirine. Yanî ew hêzmeke pir baş me meze kir. Ji Afrînê de ji me li me meze dikine. Em ji tenîkî bimin di xweşiyê de li rûkê perşemê ji bûyî Norveç Oslo em ê bernameyekê çekinî moderator Eval Çîgdem û bi çar nîvana va bername ji bûyî Norveçê çeke. Heta nî rûkê pêrşemê bimin di xweşiyê de ji we re ji Pekan TV de ji we re şev baş. Şev baş. Şev baş.